Mezinê me şîretê xwe dikirin, digotin çi? Digotin tu çiqa bibe mîr lê xwe meke ji bîr. Temaşevanê me ezîz dema we xweş bê. Em vê carê jî li navçeya Zirganê ne. Em li gundekî ne, bi rastî jî dema me re derbasî wê gundî dibe, tişkî îro balkêş e. Çi ye? Ew jî kevirê xan e. Hemî em bêjin kevirê reş ne. Yanê tişkî balkêş e. Lê navê wê jê re dibêjin enebî ye. Yanê bi kurdî dibên tir e. Ji ber ku li vir hemî berê darê tirî bûn, ji ber wê jî dema em bêjin dewlet ava dibe, Navê wê dikin Enebiyê yanê Tirê. Temaşevanê me bi me re bin, em ê bi hev re derbasî gund bibin ka em binirin kê vê gunda ava kiriye, taybetmendiya vê gundê çi ye, em ê bi hev re gundê Enebiyê nas bikin. Kerem kin. Apê Ehmed merheba. Serçava ehla. Min çawa ni baş ne? Sağ û Xwedê ji te razî be. Sağ bê. Em hatin gundê we îro em dixwazin gundê we jî nas bikin. Ehla bi serçava ehla bi erê. Te dî gund bi gund em digere em dixwazin wî gundan nas bikin têkevin dîrokê tiştên wî zanin bêjin. Mesela em bêjin her gundek taybetmendiya wî çi ye. Me xwest hinekî em gundê we jî nas bikin. Apê Ehmed navê gundê we ji ku hatiye? Enebiyê. Enabiyê wellahî kalkê min wexta ava kir dar çandin, darê dirî. Îca wexta kidasro hat sebitandin çi nav lê kir kirin Enabiye yanî gundê tirî lê. Yanî gundê tirî lê heye. Yanî wê demê te dî dewleta Sûrî her navê gundî kurdî nedihêjtin. Kurdî hemî dixistin erebî. Berê me digot qefa jêr ê qefa lew kirin kirin Enabiye. Qefa yanî em ji vê kevirê Ji van kevirana wek çiyekî biçûk e yanî em jê re qefa. Rastî tişkî yanî balkêş e dema em derbasî gundê we bû hemî kevir ne. Erê erê. Hûn fêdê ji vê kevirê dibînin? Wellahî me hewş mewş pê lê dikirin ji bo reza û ji bo şîka. Ana min hewşek lê kiriye min bi destê xwe lê kirî way. We ji kevir? Ha ji kevir. Ha. Kî em mêjê kesayetên ew kevir çêdike kî ne ji gund? Wellahî hebû Hebû li ji mala Hecremo yek hebû çê dikir. Ji gundê we? A. Bes ana çûyî Hesekê ew. Ew jî çûyî Hesekê. Ana nema kar ew jî mezin bûyî. Bes ê me me kevirê neşkenandî me dida ber hev ê biçûk biçûk. A. Ji ber ku zanê niha ez tikî bêjim, niha li Efrînê hemî em bêjin malê wan ji vê kevirî ne. Erê erê. Kevirê reş in û spî ne. Yani hela em bêjin kevirê wir diçû Helebê, heya Idlibê diçû, tê heya Kobanê, di her cîkî kevirê wan Naskiriyan ji ber ku yani herêmekî taybet em jî çayê lênûn. Hemî kevir ne. Na ê we jî kevirê reş yani. Bes kevirê me qasî ne. Zêd bazilî Ev birkan vir çî bûye. Ê wer cê wer dibe bine. Ew dibe heme. Ereb jê dibe heme. Yani wek hume hume me çi hatiye wek eno birkan qedîmen bine li xwe melayînê salayî niza. Yani navê gundê we ji destpêkê bi navê kevir bû. Me digot qafa jê re. Piştre xistin. Piştê îca wexta kidas ro hat, erd hat ser navê me wan, ê kalkê me, ev nav lê kir. Kirin Enebiyê. Erê dar wê şexê darî hebû. Yani tirî. Gundê tirî lê heye yani. Tirî lê hebû. Em bêjin av berê hebû? Walla bîrê sethî bû, kola bû. Em bêjin newal tune bû? Newal li nav erd hebû. Hebû. Bes av nedimeşiya dîsa. Ava baranê bû yani? Baran, na na erê ava baran dihat newal dimeşiya berê. Bes bîr kolan, an li vir bîr kolan. Bîra bi dista kolan. Bîrê we gelek ne? Walla her malek û bîrek. Ev çar malê me her malek û bîrek. Av baş e, ava we şêrîn e? Walla şêrîn bû tu hat vexwarin. Erê. Em bêjin pê erdê xwe jî av didin? Ana wê çaxê na sethî av tê nede. Ana? Ana irtiwazî me kolan e. Erê. Pê av didin. Her kê jî wan bîre kolan. Apê Hemed kê te got kê gund ava kir? Hecî Ebdî. Hecî Ebdî ji ku derê hat? Em ji Melek hatin. Kalkê me ji Melek. Ji gundê Melek. E. Û Hecî Mihemed û Hec Tahir yek sefer hat û yek ji Xennamiyê hat. Û mala Hecî Remo. Ji Til Gidîşê. Til Gidîşê hat. Til Gidîşê ew hatine? E, erê erê. Belê. Êwe wî ji Melek hatine. Erê Melek hat. Wî ji Til Gidîşê mala kî jê re bijin? Mala Hecî Remo. Hecî Remo. Û ê din jî em bijin ji Xenamiyê. Ji Xenamiyê û Sefer. Wî çi eşîrê ne? Ê Mem Azîzî ne. Û ê din? Ê din mala Hecî Mihemed Baravî ne. Û mala Hecî Remo Hesarî ne. Hesarî ne? Eslê wan Hesarî ne. Ê din ji xwe birê xwe ye. He? Ew du du birê hebûn. Na na Hecî Remo tenê bû. Hecî Remo. Bes Hecî Mihemed û Hecî Tahir Baravî ew birê hebûn. Ew birê hebûn. Baş e. Gund hatin avakirin yanî û maşallah na gund jî mezin bû. Erê mezin bû her kê bû 10,000 yê wan ê. Em bûn 60 mal. 60 mal. Ah. Erê wallah. Îja giş çûn xort mort ê zewcî ê çûn. Ev vê mişkelê kes nema kêm. Ana ana em deh mal wan man. Deh mal? Ah. Erê wallah. Û xaniyê ma ê mala ba cemaetê me din giş ev ê zirganê werê ketinê hatin ew jî reviyan vir. Mervê wan jî gundê pî me cîranê me mervê wan in. Îja ketinê cemaetê mala Hecî Remo dan wan ê din ê din. Adî yanî. Baş e. Erê heta Yani- tişta helek çê bibe. De inşallah herkes vegere. Kes pirsek ji te bikim. Di serokê komînê ne sabe. Niha min jin nîzî deh mal tenê em jin mirovê we ê kesê di gund de mane. Êdî hemî ji ji zirganê û serêkaniyê. Evana giş hatin ew jî muhib bin û nas in û cîl wan nema me ê xaniyê xwe dan wan. Xaniyê me êk vala bûn me da wan yanî Me da wan heyanî helek çê vala bê Xwedê çi çawa çê dibe. Baş e. İnşallah rojek were em hemî vegerin malê dixweyne. Çi miletê me em bêje Zirganê dibe, Serêkaniyê dibe, Girê Spî dibe, Efrîn dibe. Her kes vegere cî û warê xwe. Di gundê we de em bêjin erdê we hene. Hûn çi diçînin? Xwedê zîraet. Şixulê zîraetê çîna em vanê mane. Şixulê zîraetê. Yanî piranî em bêjin vê herêma we hûn çi diçînin? Genimi, ceh, kusbera ev tiştê werê. Pembo. Pembo kêm e bi îhtîbar ino çikawê pir e. Nisba hindik çêdikin. Berê gelek pembo dihat çandin. Gelek anha pembo yanî nisba wê hindik çêdikin mesrûfayê gelek e. Mesrûf gelek û esarê wê kêm in yanî ne naxetîn mesrûfa xwe. Yanî berê baştir bû yanî? Ha berê baştir bû. Lê em bêjin ji bo keda wê te dî tehb tê de heye. Erê tehb tê heye mal jî kêm bûne buha bûne yanî nema Nema çik dibe. Yanî tê bîra min berê digote em ê jin yalî serê kaniyê û heya dirbêsî piştî pembo bû. Piştî pembo bû umal pir bûn ana tune umal nemane ê manî jî buha bûn karkir nemane neman kê. Yanî kar heye bes karkir tune ne. Karkir tune ne karkir nemane wela yanî êk hey jî ew pîreka xwe yanî nikarin ji xwe lê pembiyê pir çêkin du şexs wê çi pembiyê çêkin kêm bûn yanî. Berê milet gelek diwestî yanî em jî kar dikir. He kar dikirin. Yani çiqasa karê xwe dikirin kar jî bi dawî nedibû yanî. Niha jî kar heye bes ema milet nema wek berê kar dike. Nema wek berê kar dikin na. Na. Ê em bêjin wekî din mesela tu dixwazî tişkî din bêjî behsa gundê xwe bikî. Bi xwedê gundê me va hûn hatin gundê me we gundê me dît. Riyê me tune ne. Eva bi îtîbar em ne ji ser hûn çika gund in. Rê tune ne. Yanî xedemat ji cem me kêm e. Û gund erê em nehdeh mal mane bes lacê gelek li cem me hene. Medrese li cem me heye teqrîba 400 talibî tê heye. Çel 45 mamoste tê de hene evana giş xedemat ji wan re lazim e. Meselen sibê vanek tê ji Hesekê tê vê de û vedigere mamosta tîne û vedigere. Yanî ev ya hey gazina dike ino xeyo rê nexweş e û ka ez nayêm û ka ez yanî çîk heye. De inşallah. Zehmetî heye gelek li ser İnşallah rojek werê ev riya gundê wekî çê bibin. Em car di were serdana we bikin. Ser çavê me ji wê de heya vê der ya ehlen we sehlen em gelkî kêfxweş dibin bi hatina we ser çava. Ya ehlen we sehlen. Em behsenekî car di vegere cem te jî. Di gundê we de berê oda mîvan hebû? Wallah her yek oda wî bû. Her yek oda wî bû. Na na oda Her malek oda wî. Muxtar viya muxtar oda yê bû tune bû. Tune bû. Her yek awek oda ko ko ava min ji bo mêvana çêkiribû. Her yek malê me çar mal bûn ewilî çar hicac bûn. Ji ana piştî pir bûn her kê her malek oda wî hebû. Di gund de em bêjin dema dawet çêdibûn Dawetê we çend roj bûn li vir? Welleh berê sê çar roja bûn. Xuta min hîna zaro bûn ha. Defê dixistin wê çerê. Sê çar roja dawet bûn? A a sê çar roja û nan çê dikirin. Çi dikirin? Mesela rojê ewil çi dikirin, a di diya çi dikirin? Welleh Lê timî govend bû. Govend sibê radibû êl defê dixist hîna kes tune bû gur em zarok bûn tê vîra me zû deyve. Wê lê xisa lê xisa ji bo xelk vehewin. Yanî berê dengê defê dihat gundê dorê jî dihatin bi xwe ber. Belê. Erê ji xeynî ê mezûm bûn jî. Xort mor dihatin a. Ew kî bû ê dahol zirnê dixistin kî bû? Walla ji dirbêsiyê bûn. Navê wan çi bû? Walla ez ji bîra kirim navê wan. Te ji bîra kir. Erê wan. Gelek bûn wê çaxê. Yanî xweş bûn ew roj A xweş bûn. Siba radibûn dawa şev dînan digirtin heya êvarê. Karebe tune bû luks bûn. Cara zarok me luks digeran. Erê wan. Xweş bû. Ana ana jî baş î. Ana jî xweş e. Tenê milet kanibê pirseh bide bikê her bah bide hinkî yanî dan standin. Arê me dawa çêdibû em gund giş vedihewîyan. Arê ebeden. Û ana wek munaseba eza çêdibe em giş ev radibin. De inşallah rojê we tim kêf xweşî be. Sax bê. Mala we ava be. Tu xwe tişkî bêjê ji din? Walla heqû me zî çi bêjim wekî dî çi. Gelek spas. Mala we ava be. Spasê we dikim. Efrîn. Efrîna rengîn dagir kirin wan neyaran, şewitandin der û ber zeytûn û daran. Kal û pîr, jin û zarok bûne qurban. Dijmin çeteyên xwe di nava xakê de berdan, agir ji kîn û nijadî bi zeytûnên te dadan. Bi tank û firokeyan hilwişandin meydan, ev dijminê xeddar bê exlaq û wijdan, hemî şax û giya şewitandin li deşt û zozan. Cîhan tev de xêz kir ew peymana Lozan, em hîn jî weke gogekê di nava lingan. Çiqas şer û ceng û berxwedan, hîn jî em neyarên xwe ne lê Kurdistan. Xwedî yek ziman nebûn yek ji bo Kurdistan, ji êş û zilma xwînmijan û dagirkeran, rêça me ma li kendal û newal û çiyan. Sykes Bîko em kirin çar perçeyan, dagirkeran jî em kirin pir partiyan. Tu carî em li hev nakin dibin yek sîwan, her yek her yek jî dibêje di bin sîwana min de bike dîlan. Li Kurdistanê partî bûne bi sedan, hemî jî dibêjin Kurdistan. Efrîn dagir kirin, wêrandin û şewitandin hîn jî li hev nekirin serokê partiyan. Efrîn li ser masa dijminan ket bazaran, biryara çeteyan kuştin û talan, hîn jî em diparêzin hov û çeteyan. Ne bawerim ku hov bibin mirov û însan, Bi navê Xweda serjê dikin Kurdan. Talan kirin Efrîna Hûriyan. Ev jî bi destê Emrîkiyan ew dijminê me hemiyan Efrîn ev xaka xaka me ye xaka bav û kalê me ye. Wey gelek spas mamoste. Temaşevanê me ezîz em li gundê Enebiyê digerin. Em derbasî malekî bûn. Her du jî mamoste ne, her du jî evjînê ev ne. Me xwest hinek em derbasî ji wan cem wan bibin. Ji xwe mamoste spasiya te jî te jî helbest li ser Efrînê got. Êşa me Kurda hemiya ye ji xwe zate dema behsa kijan perçê Kurdistanê dike ew hemî birîna me Kurda yek e ji xwe êşa me yek ne. Çi serê kanê dibe, çi Girê Spî dibe, çi Efrîn dibe, çi Bakur dibe, çi Başûr dibe, çi Rojhilatê Kurdistanê dibe yanî. Me re behsa ji ber ku hemî perçeyê Kurdistan êş dîne. Kuşberî û şer û her tişt tê de dîne yanî. Mamoste bikî ji xwe min navê te? Mamoste Faiz Îso. Mamoste Faiz û ji xwe mamoste jî? Kafiye Îso. Kafiye. Wîn hevjînê hev ne? Belê. Wîn bi hev re jî mamostetî dike. Belê. Û li gundê we jî dibistan heye. Dibistan heye. Dibistan em bêjin ji refa çenda heye çenda ye? Dibistana me ji sê qonax in, a seretayî û navîn û amadeyî. Ji heft gundan tên dibistana me bûyî navind yanî cihê perwerdê. Dibistan bi her du pêkhateyê kurd û yê ereb in tê de perwerdeyê dibînin. Belê. Ev dibistan zû de hatiye avakirin ema bi zimanê erebî bû. Belê. Aya ê serdema rejîmê ji 86 a wan de bû baweriya min de. Lê a me me dest perwerdeyê a kurdî di sala 2013 yekem grûp me li vê li vî gundî vekir li vir li malê perwerda zimanê kurdî me dayî. Piştre ev perwerde bi piştî sê astan ev mamoste li nav dibistanan belav bûne, kar û xebata zimanê kurdî kirine. Yanî yekemîn em bêjin perwerda navçeya Zirganê. Saziya zimanê kurdî li vir vebû. Li Zirganê giştî. Bi giştî asa Zirganê li vir bû. Yekem grûp li vir hatî vekirin. A niha çiqas mamoste li vir hene? Li dibistanê giştî ya li gund. Yanî em bêjin ji gundê we û gundê derdora we. Gund deh mamoste hene û ji derdora wê tev ê derdora wê tên nêzî 40 mamostî ye. 40 mamostî li vir hene. Kurd û ereb. Her du pêkhate. Baş. Ke min mamoste min were ba te jî ji xwe rastê jî taybet em dema dibînin jinek kurd dibê mamoste rastê jî ez gelekî kêfxweş dibim. Ji ber ku mafê kurda hemî hatibû xwarin yanê. Lê niha em dinerim gelek em bêjin jinê kurd bûne şervan, bûne mamoste, bûne hendezyar, bûne tuxtur. Yanê çiqasa em bêjin ji bo we serbilindî yanê ji bo me hemiya yanê. Hûn çiqas xwe di vê tê de dibîn yanê? Rastî destpêkê 2013 xwe em tevlê bûn yanî me her zehmetî hinek dîtin û zarokê min biçûk bûn navbera dibistanê de û perwerdeyê de û malê de yanî gelek kar hebûn zehmet bû bes piştî wê yanî yanî me me nema wek me kir yanî me kir ta çawa tensîq navbera mala xwe de û mala dibistanê de nema zehmetî me dîtin em rastî em gelekî pê serbilind bûn em kêfxweş em diçûn û dihatin em bi zimanê xwe dixwend em Zarokê me fêrî ziman bûbûn û zarokê me yanî tiştekî ser zimanê kurdî nizanîbûn û em dest me da dest va destpêka ku me dest perwerdê kir. Belê. Yanî wê demê de berê te kurdî zanî lê te di şoreşê de fêrî ziman bû? Na kurdî destpêkê destpêkê rastî wextê ez dest min dest bi perwerdê kir perwerda a zimanê kurdî min ti zehmetî tê nedît. Ji ber ku berê berê di me di malbata me di malbatek welatparêz bû. Yanî me helbestê Cegerxwîn min gelekî dixwendin, pirtûk ci me hebûn, birayê min dixwend, min jî dixwend. Zehmetî min di perwerdeyê nedît. Mala bavê te ji ku ne? Ji gundê Melek girêdayî bi bajarê Dirbêsiyê. Melek, em nas dikin ji xas rafê me ji bo gundê Melek. Me berê jî em çûne wir jî me bername lê çêkir em nas dikin wana. Yani em bijî niha jinê Kurd piraniyê bûne mamoste. Bi rastî jî tu diçî kuçan dibistanê te nirê piraniyê jin bûne mamoste yanê. Belê. Piranî bûne mamoste di wezîfetê wekî din jî hene ji xeyrî mamoste yanî hene mamoste gelek. Belê. Di hemî em bijin di rêveberê xasir hemî saziyan de jin tê de hene. Jin tê de hene. Erê. Baş e. Em carê di wer ba te em behsa nekî helbesta te jî tu helbestê jî dinivîsînî? Helbest dinivîsim bes bi rastî me xwe nekirî wek pirtûkekê. Cem heye yanî. Helbestê te gelek ne? Hen baş. Te helbestê kê dixwînî? Helbestê Cigerxwîn dixwînin ê Melayê Cezîrî yanî gorî derfetê hebin em dixwînin. Kanî yek Melayê Cezîrî me re bêje? Wallah Te ezber nekirî? Ez ezber nekirî. Yanî ê xwe jî min ezber nekirî ez dinivîsî tirê nivîsandinê. Baş e, tu karî helbestek din ji me re bêjî? Helbestek min dinê li ser Serêkaniyê. Yanî em bêjin piranî helbestê te li ser şûreşê ne. Li gorî êş û azariya ku em tê derbas bûne min li ser nivîsandî. Hen Te li ser gundê xwe çêkirî? Gund min çênekirî na bi rastî. Te çênekirî. Yani em bêjin niha helbestê te têra Ser ziman heye yanî wek dibistanê ser ziman hene yanî. Heye. Em bêjin helbestê te têra pirtûkê dike? Pirtûkekê dike yanî. Tê kengî em bêjin ji bo car de were ba te yekê diyarî bidê me. Çap bike. Demên bê. Pêşeroja em hazir dikin înşallah. Kanê ser ziman bêjê ji me re jî? Yek ser serê kaniyê ve cemê. Serê kanî kerem ke. Serê kaniyê. Min birîn kir ew êrîşa tarî, êrîşeke bi serkêşiyeke cîhanî. Aramî û ronahiya rojê kirin tarî. Çekên kîmyawî barandin bi nijadperestî. Ta kengî ev bêdengiya bêdawî? Mil û zend perçe kirin bûne birîn. Min gazî kir bi êş û qêrîn. Ma ev çi hawar û çi mizgîn? Çeteyên cîhanê kom kirin û anîn, soza fermana qirkirina Kurdan danîn. Min digot qey birîn derman bû, lê ez şaş bûm û birîn kûrtir bû û mal û milkên hemiyan talan bû. Riya koçberiyê li pêşiya her kesî vebû, nifşên me yên nû jî wenda bûn. Me berevanî bi lehengî kir, lê di bin maseyan wan plan saz kir û mohra jarê li birînê xistin û bajar vala kir. Gotin me cî û warê nû ji we re ava kir, Lê cihê me tenê yê ku mîtanan ava kir. Min nas bikin ez serê kaniya dîl im. Min ji bîr nekin ez Kurdistan im, Waşokanî û Til Helef im, cihê av û dar û ber im. Soza xwe bidin ta ku ez bêjim ez ê azad bibim. Kurdistana min, ma em hemû bûne qurban? Kanî axa me kanî sîwan, heta kengî Ev nakokî gelî Kurdan ava bikin welatan ne partiyan bikin ji bo Kurdistan ne ji bo berjewendiyan. Gelek spasê te dikem. Mala te ava bê. Gelek spas bo te û silavê me ji bo hemû mamostê din jî belkî me ew nedît. Silavê me ji bo wan ji bo zarokên we em bêjin kesayet bi zimanê xwe dixwînin. Spas bo te mamoste. Temaşevanê me ezîz em li gundê Enebiyê ne. Bi rastî jî her sal di vê demê de di meha 11 de her kes berê xwe dide nav darên zeytûna. Milet li benda baranê disekinê heya baranek baş tê her kes jî diçê nav darên zeytûna. Niha li Rojavayê Kurdistanê Efrîn bi darên zeytûnan tê naskirin. Lê niha em diçin mesela em bêjin li Cizîrê dibe, li Kobanê dibe, li her deverek din ew jî darê zeytûna diçînin yanê. Niha ji ber ku êjmara herî pir Efrîn yanê bi milyona nêzî 20,000 milyon dorê zeytûna li Efrîn hene. Niha em li vê gundî ne jî lê niha em ê derbas cem malbetikê bin ew jî li vir hatine nav darê xwe. Yadê merheba. Serçava. Tu çawa ye? Baş im. Navê te bixêr? Fewziye. Serçava. Ev cilê te yê Kurdî ne ne? He. Hûn jê re bin çi? Em jî dibên cilê Kurdî. Tenê navê xwe cilê Kurdî. He. Lê navê wan hene. Erê navê wan ji wan ar dibên baskê kewê. He, baskê kewê. He. Erê, wek kevoka. Erê. Ne? Erê. Ev ê serê te? Vaya ew jî em pê dora serê xwe girê didin. Navê wê çi ye jê? Navê wê Hirbiya Şîrikê. He, Hirbiya Şîrikê. He. Erê. Evana em ji wan dibên Hirbiyê Qendarî. He. Çima temaşevanê me em dibêjin ji ber ku jinên me yê Kurd taybet em bêjin tu bijî kijan deverê her herêmekê Cil û bergê wan cuda ne. Yanî kincê wan başqe ne yanî. Niha tu biçî Efrînê, Kobanê, Cizîrê, li Cizîrê ji xwe em bêjin herêma Kîka dibe, em bêjin tu bila diçî Amûdê, Hesekê ya ya lê Dêrîkê dibe, Çêlaxa dibe. Yanî bi rastî jî temaşevanên me her herêmekê Cil û bergê jina heye na îne li xwe dike wan diparêzîne. Niha em bêjin cîlê we de nifşê we de hemî van li xwe dikin. Ne? Wala gişa betal kir. Betal kirin. Nema Erê li xwe wala dikin. bes ên betal nekirî. Niha gundê we de tu tenê li xwe dikî. Na bes tenê. Jinê em bêjin nifşê te hevalê te wan. E e gişa betal kir. He. Bes ez tenê min nexeyrandin. Cilê xwe min Ana tu nexeyrandin. biçû ku derê zanin te ev ji em bêjin Ji herêma em bêjin Kîkan e. Ne? Erê. Ji cû bergê te. Erê. Min nas dikin ez kî ez Kîkan im. Cilê me xuya ne. Erê. Çiqas baş e dema mere cilû bergê xwe li xwe kê ne? Cilê me baş in a gelekî baş in. Yanî em bêjin tu ji nifşê niha re çi dibêjê? Ê bi xwedê nifşê. Kesê li xwe nakin. Kesê li xwe nakin ji cîlê min wela ne saeta wan ne xweş bê. Me ne got. Em bi emir erê bi emir mere mezin dibê. Cilê mere mere distirîne. Ne. Erê. Yani xaltik dibêje. Cilê me ana vana li xwe nakin. Na nizanin li xwe kin. He. Nizanin. Yani xaltik we rexne dike. He. Ez jî we rexne dikim. Lazim e heke cil û bergê xwe li xwe kin. Erê wey. Ji ber ku. Em Kurd in cilê me heya em bimirin wê cilê Kurdî li xwe kin. Ne. Erê wey. Mijara me zeytûn bû lê em derbasî mijara cil û berga bû. Ne. Erê wey. Ev ke mîratê me re ji xwe re dipeyivê. Ne. Ya ya de spasê te ke me hin bawe jî. Zeytûn erê rastî jî merheba ji we re. Navê we bixêr? Cîhan. Ser çavê ka berê xwe bide na kemîrê jî. Em zarok bûn tê bîra min dayika min dengê mile dihat gotî ka rabe me nav zeytûna. Hem em diçûn me agirek ji nav darê zeytûna vê dixist heya ronî dibû me dest bi karê xwe dikir. Ji ber ku li Efrînê gelek em bêjin bi hezara bi milyona darê zeytûne hebû. Erê Efrînê gelkî meşhûr bi zeytûna. Niha darê we li vir çend in? Vanan wala. He? 37 38 awir. 37 dar zeytûna. Baş e. Niha em bêjin wîn li benda baranê sekinîne lê wîn niha dest pê dikin. Wala benda baranê Baran baştir e. Hinek hene awa zû çê dibin reş dibin em wana zû didin hev. Bes ê din em dihêlin heya baran lêk. Ev çend sal we darê zeytûna çandine? 20 sal bûye. 20 sal ne we darê zeytûna çandine? 2007 kê çandin xwezîgê? Ebû Macid. He? Ebû Macid. Wî çandin. Di gundê we de em bêjin kesî din da çandin hene? Na, berê wî çandin li vir. He? Ebû Macid berê çand. Yani wekî din kesî din neçandî? Belê ja alemên şehwî ket û xelkê wan jî ji xwe li gund çêkirine. Belê. He. Belê. Baş e. Ji xwe wê zeytûnê xwe bi destê xwe jî çêdikin ji bo xwarinê. Em Ne? destê xwe em çêdikin. He. Tedî li gelek da em bêjin noayê wan çêdikin. Tenê hûn dişkînin lê tedî bi reng wek mekdoza jî hinek hene çêdikin. Na em dişkînin û. Dixin nav avê heya nav ava xwê. Em dihêlên heya ki xuya xwe vedixwe. Ji ew ava xwê em dirjîn ava adîn berra ser din û dibê xwarinê. Em hene silavkê bidin wan jî ew jî ji gund ne. Kerem. Merheba ji we re jî. Hûn çawa ne? Navê te bi xêr? Cemîla Îsoyî. Ser çav. Tu jî ji gund e? Ez ji gund im. Ne. Ka te ji xwe navê te bi xêr? Xezalî. Ka bi xwe wer biyarî bi. Wela temaşevan jî te bîne. Ka girî ka wer be bir. Ka darê we jî hene li gund? Ê me jî wan nexwandin. Ê we jî hene. Ka xwe bi şê de bide. He? Ê we jî hene? Ev jî giş yek. He giştî yek in ev na. Giş yek, giş yek. Ê baş e. He. Ê ji xwe wên hêlî di ji xwe re kar dikin. Erê wala. He. Tenê başqeyê zeytûnê çi cê we heye? Çi dikar dikin? Baxçê we hene? He baxçe em çê dikin. Li ku derê? Nav erdê xwe em çê dikin. Nav erdê xwe. Erê. He. Ji xwe ava vir jî heye? Av jî heye erê. Darê çi hene li ba we hene? Ev xwedê darê zeytûnan e. Ê tirî hene. Erê. Ê hejîra hene. Erê. Ev in. Min dinirî henar li vê aliyê bûn. Ew darê Henar henar. jî hene. Ê kî ne ew? Ew ê malbatê ne. Ê malbatê ne. Ê Hew jî darê malbata min henar erê. hene. Erê. He. Berê gelek dar li vir hebûn. Ne? Ew hene her malek hewşek wan heyî. He. Hemû dar tê de hene. Hemû dar. Erê. Ka zem ca din cem yadê yadê baştir zanê ji ber ku. He. Yadê. Berê dar bêtir li vir hebûn ne? Û dê dar û eyamê îxtiyarê me dê pir jî çêdikirin. Erê. Biîv bûn, darê tirî bûn. Erê. Erê wele. Berê darê tirî li vir gelek bûn. Erê pir bû. Me navê Înabiya jî darê tirî lê pir bûn. Erê. Darê tirî di eyamek hat germa çêbû rewa nema îşk dibûn. Qaliand. Îja ev biîv hene, heta niha biîv wa hene. Erê. Ê îxtiyarê me. Erê. Erê bi xwedî. Niha ji xwe zate gund bi dara xweş dibe. He. Ne? Erê wele. Yani dema tu derbas gundekî dibibê, tu darê wan bibînê, ê rastî jî ew hin em bêjin bayê paqijî tînê. Belê, rast e. Na germa çawa çêdibe? Dema dar tune be germa jî çêdibe. Germa kevir nima germ dibin. Tu çi qasa em bêjin dar hebin, wek qasa em bêjin Rewşa hewayî yanî em bêjin heyam xweş dibe. Heyam xweş dibe, bayê wê havînê xweş dibe. Oksîjîn nû dibe. Belê. Ne? Gerek em bêjin lazim e her kes dara biçînê. Walla dar hene hene gund gişa daray xwe çê kirine baş in dar li gund pir. Baş e. Yadê tu çend salî emrê te? Emrê min 67. 67. Te gelek kar kirî. Abo Ma vaz bi gopal meşim ji ber kar. Ha, nema dikarî meşê. Ji ber Ez dar dimeşim elhamdulillah. Ji ber te hatî li vir kursiyê rûniştiye. Te çi kar dikir gund? Me çi kar dikir? Me ewilî wextê em nih hatin em cahil bûn me kar dikir. Me pûş dida hev bi erbana, me av bi piya ji bîrê dikişand, me dew dikila, me pez didot, me heşa bin wî davêt. Em rûna niştin kar pir bû. Ket wexta ana hîn heyan has dew bi meşkê dikilîm. Heh. Oo, meşka te ba te heye? Eh. Wallah baş e. Çatme û meşk ez dikilîm heta aniha. Heye na. Bi rastî jî em diçin ku derê ew nemayê. Na wallah hey cem e. Cem te hînê heye? Eh, hîs cem min hene, tije rûnê hurr e. Oo. Eh, eh. Pez heye? Eh, pez heye. Çiqas e pezê we heye? Wallah teqrîben hema heftê pezak heye. Heftê pez. E baş e. Nemet. Elhamdülillah. E. Şîr bawa ye. Şîrê we mast e, penîr e. E, e. Ne? Giş heye. Erê, erê. Elhamdülillah. E de baş yadê, mala we ava bê. Sax bê. Gelek spas. Em jî spasiya we dikin ser vê hatina we. Sax bê. Em kêfxweş bûn. Sax bê. Ev kar e gunda ye. Ma me çi bikin? Erê. De mala we ava bê. Sax bê. Tobe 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 lê tobe mencê Tobe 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 lê rind û xencê Tobe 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 lê kulîlka bencê Lê heta wesax bi min ber destê te tobe yê lê mencê Ax tobe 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 lê tobe mencê Tobe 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 lê rind û qencê Tobe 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 ax lê kulîlka bencê Lê heta wesax bi min ber te tobe lê lê mencê. Ax tobe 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 ax lê min tobe ye Mal xerabê dilê melûl cih û meskenê te ye Heya roja li xerabê dilê ax ji emrê me ye Dilê min î evdal deyndarê evîna te ye lê lê min cê Ax tobe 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 ax lê min tobe ye Mal xerabê dilê melûl cîh û meskenê te ye Heya roja xerabê dilê ax ji emrê me ye Dilê min î evdal deyndarê evîna te ye lê lê min jê Were tobe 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 min jê Tobe tobe tu kevoka ser derencê Ax xelkê tehle lê lê ax min şêrîn û qence lê lê min jê. Ax tobe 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 lê tobe min jî Tobe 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 lê rind û qencê Tobe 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 lê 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 min jî lê heta wesax bi min ber destê te tobe ye lê lê min jî Ax tobe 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 lê min tobe kir Li xerabê gunda roja min cîya min hiş nekir Dilê min bi kul û keser lê min çi kir lê min çi nekir Ax ber lê lê min cî Ax tobe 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 lê min tobe kir Li xerabê gunda roja min cîyax min hiş nekir Dilê min bi kul û keser lê min çi kir lê min çi nekir Bevîna tez tewitîm lê mal xerabê min tobe kir Were tobe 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 min cî Tobe tobe tu kevoka ax ser derencê ax bi xelkê tehle lê lê ax bi min şêrîn û qence lê lê mencê. Dengê te sax bê. Ev strana Seîd Yûsêf e. Maşallah dema tu dibêjê tenê hema Seîd Yûsêf tê ber çavê me re. Belê. Spasiya te dikim em bêjin dengbêj hunermend Abdallah Û Mecîd va. Ew jî zatî layê te ye Mecîd. Her Macid lawkê min e. Ne lawkê te ye. Ew tenê me stran dibêje lê kesî din jî heye zarokê te. Keçikek min jî aniha ew li tembûrê dixe. Ka ne li malê? Na hazir e. Ne li vir e, li cimela me dika xwe yî. Ji ber ku dema me dest bi hunerê kir di salê nodî de 91 di wê demê de pir li dijî me derdiketin yanî. Wek malbetî? Wek malbat ew zihnî yanî wek eşîrtî him ol qebûl nedikirin yanî. Belê. Li ser vî esasî ew dem jî dihatin bala min, min jî xwest di hunerê de zarokê min bin. Yanî me wan destek kir. Ji hunerê hez kirin. Me xwest perwerdeyî hunerê jî bibin. Yanî piranî me çi esas girt, berî ku em Seîd Yûsif nas bikin rehma Xwedê lê bê, me ji Bizqê hez kir. Ku me ji Bizqê hez dikir ew jî di çanda menî kurdî de. Yanî pir me jê hez dikir. Li ser vî esasî me biziq esas girt me xwe perwerdeyî Bizqê dikir. Lê nemay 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 neman lê nemay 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 neman lê nemay nemay neman homa neman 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 lê nemay nemay neman nemay nemay neman neman feleger ya sal û zeman leger ya sal û zeman wez hêliyam tijmê nema hêliyam tijmê nema nemê sqala nem derhema sqala nem derhema wez kefî lê lawkê xwe mê. Lê nemay nemay neman we may neman lê xanimê Lê nemay nemay neman we may neman lê xanimê Lê nemay lê xanimê we hefsa laz dilketimê Hefsa laz dilketimê bi êşa dila wez xistimê Şa dila wez xistimê te resma vê çi zalimê Resma vê çi zalimê dikim nakim nakelimê Kim nakim nakelimê derdê dilê min xanimê Lê nemay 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 neman Lê nemay nemay neman derdê dilê min xanimê. Ohoy Lê nemay nemay neman we may neman lê xanimê Lê nemay nemay neman wez heft sala dil ketimê Heft sala dil ketimê heft textorê ecnebiya Heft textorê ecnebiya bi hevrê dihatin ser minê Hevrê dihatin ser minê derman dabûn dilê minê Derman dabûn dilê minê min vegirandin rûkê dinê Lê nemay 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 lê xanimê Lê nemay lê xanimê derdê dilê min xanimê Xanima min dinalî wa delala min dinalî Xanima min dinalî wa delala min dinalî Xanimê wa xanimê derdê dilê min xanimê Xanimê lê xanimê derdê dila min xanimê. Xanima mi divanî wa delala mi divanî delala mi divanî kem berber da serfistanî berber da serfistanî wa girê da silêvanî girê da silêvanî derdê dilê mi xanimê derdê dilê mi xanimê. Lo reşol te nemawo xanî ketî dîwar mawo xanî ketî diwar mawo li ber zînga xanim razawo lê nemay nemay neman derdê dilê min xanimê. Herî lê yê dilê lê yê dilê lê yê dilê lê yê Herî lê yê dilê lê yê dilê dilê min colê yê Herî lê yê dilê lê yê dilê lê yê min colê yê Herî lê yê min colê ma tenê tu mere çolê yê Tenê tu mere çolê ma xurtê gundê me harin Tê gundê me harin we fistan bîne ser solê. Xortê gondê maharin Herî lê yê dilê lê wê fistan bîne ser solê. Em we spas dikin. Berê temaşevanê me ezîz em li gundê Enebiyê digerin. Nam rast tîmekî hatine em ê silav kî wan bikin. Me bi wan jî nas. Merhaba ji we re. Quwat be. Çawa ne? Navê te bixêr? Navê min Ebid. Ebid. Serçava. Navê te? Serxebûn. Serxebûn bijî Allah. Selam. Abdullah. Abdullah. Qasim. Abdulxaliq. Rohat. Abdulmecid. Kawa. Navê te? Rohat. Rohat. Ew jî ji te re. Îsa. Muhammed Reşo. Serçava. Yunus. Serçava. Çawa ne baş ne? Serçavê mamoste. Baş ne ne ku derê bi? Em ê herin tîma me heye em dirin li xwêtla zirgan em futbolê dilîzin. Ha. Ha. Wîn her roja înê diçin? Na hesabî programê ji mer tê ser WhatsApp em wê rojê dirin. Em xwe ser ev dinam dirin. Na navê tîma we çi ye? Tîma Şehîd Murad. Şehîd Murad ji gundê me zaten. Ha. Şehîd namirin. Sağ ol. Şixa em bêjin gundê me du şehîd hene? Du şehîd hene. Şehîd Sakîna Koçer, Dîlma Îso û Şehîd Murad Omer Birrî. Bi navê şehîdê we? Bi navê şehîdê me. Baş e em bêjin li gundê we de tîma we zû de heye li we nû dest pê kirî? Tîma me berî vê şoreşa çêbû pir bûn xortê me ciwanê me giş li vir bûn yanî dikaribe du tîmê me hebûn di gundê me de. Di gund de? Vî gundî du tîmê me hebûn. Yanî hin ciwan bû ê mezin hebûn? Aha mezin hebûn û ciwan hebûn ê ana kem kes nemayê ve ana tîma me ya Şehîd Murad ji gundê me ne û derdora gundê me ne. Giş hevalê me ne yanî. Di gundê we de em bêjin ê berî herî baş dilîst di gunda zîrek kî hebû? Bi Xwedê yanî ana tu bêjî ji gundar bêjê gundê me giş zîrek bûn. Giştî? Hebûn yanî wek bêjê em bêjin mudafîn hebûn jêr digon Fexrî hebû. Meselen Hemîd heye. Meselen muhacimîn meselen Telal heye ana Telal ew jî muhacimekî me yê xurt bû. Gelek in yanî ez nava gelkî bêjim dû dirêj e. Bêje bêje em nake bêje navê wan bêje. Xwedê ana giş derben yanî Siûd hebû meselen êk tîm digerand anha ew yanî wek bêjî ev xort giş digerandin wê çaxê Ramadan e ana ew jî li Ewropayê zaten û xortê zîlek pir bûn wê çaxê. Hisên hebû. Tu jî berê zû de tê dayê? Ez negiyam gelkî ez wê çaxa wan dilîz ez zarok bûm yanî. Bê dayê me nerma li heqî em heya me lîz heya em çîk bûn ev şoriş çêbû giş sekinî. Îsal du sal car dibayê em xwe bi ser hev didin. Ev du sal e. Teqrîben. Baş e. Karê te tê de çi ye? Ez rêveberê ê tîm im û wek bêjê ê perwerdê yanî. Baş e. Tu wan perwerde dikî? Erê. Baş e. Niha nifşê ev em jin ciwan in. Ê biçûk jî hene, zaroka jî hene? Bi Xwedê em ji xwe em tê difikirin. Înşallah di demek nêzîk de tîmek zaroka me çêkin. Baş e. Li ba we jî meleb heye li vir? Li vir heye hebkî kevbirê wê hebkî hene. Em me got belkî wek meclisa me yê zirgan li mer melebekê li vê mentiqa me yê qefa çêke. Bi Xwedê em kam bihêvîne. Îja. înşallah. Piştgiriya we kî dike? Em bêjin tu kanî spasiya kê bikî? Xwedê spasiya xortê gund dikim ê ji derve. Ji me re meselen futbolê ji me re gelkî dema me dikin giş çeka dikirin wek kapten Ezîz Ezîz Berrî bavê bilind. Em gelkî spasiya wî dikin yanî texsîr nekir ji me re. Û Xwedê gelek in yanî wek bêjin xort texsîr nakin. Înşallah hîn jî wê wê dema me bikin yanî. De înşallah. Yanî yanî vegerin gundê xwe dîsa bilîzin em bêjin ev ciwanên me ne derdikevin zarokê me. Yanî bi rastî jî em hîna zarok bû em jî li gund bûn. Erê. Te dinêrî her kes dilîst yanî. Ev jî meraq dike yanî. Niha li Rojavayê Kurdistanê em ku de diçin kijan gundî her gundî tîmek wan heye. Belê rast e. Em bêjin niha ti cara mesela em bêjin we kase birine mesela em bêjin. Berê tîmê berê ema tîma Şehîd Murad înşallah em ê bibin. Ana em em îro herin bilîzin em ser kevin em ê herin dawî. Em ê herin. Îro bi kê re mîne bilîzin? Îro bi ciwanê Zirgan re yê. Ciwanê Zirgan. Şebîbe Zirgan bi wek bêjê. Em bêjin hûn dehên ku dilîzin? Tenê em bêjin di herêma xwe li Zirganê de? Zirganê de me wek dibêjê ev dora derdora ev rasê mesela Sêgirin ev gundê me ye. Yani derdora Zirgan. Erê erê. Em hîna neçûn em bi xêr û silamet em hêvîn em em herin Hesekê bilîzin herin Dirbêsiyê bilîzin înşallah demê nêzîk de. İnşallah. Em bêjin xortê we kijan herî baş dirîzê? Walla maşallah giş giş jî hatîne. Giştî jî hatîne. Bêje harizê me Mihemed Reşo ji Hesekê ji hatî mêvanê me yê Merdlîs ew jî. Meselen Yûnis Kapten Îsa Kawa giş yanî wek bêje şebab giş jî hatîne. Abdullah Abdulxaliq ji Mişragin vana Abdullah ew cîranê me ne hevalê me ne. Baş e. Serkeftin bê ji bo we. Sax bê Xwedê Em we pir jî dereng nexin û here. Wala me axirîn ser tîma xwe. Tamam dê oxir bê jara. Ser çava. Yala. Spasî we dike. Spas. Serkeftin bê ji bo we. Sax bê. Yala. Ya. Spas.